Mala Evdila bi ezameta devê xwe got, Got ez hezar Kurdistanî. Bismillahirrahmanirrahim Ey kafirê kafir. Belê. Em hezar Kurdistanî, hezar milyon Kurd û hezar erd û asîman û kaînat û dinyayê ê Allah Teala ne mulk milkê wî em fida dikin ji dînê Allah Teala re, ji Îslama Allah Teala re û ji pêxemberê Allah Teala re Muhammed aleyhî selatû weselam re. Ev ji me re şeref e, izzet e. Ev keramet e, qedr û qîmet e ji me re. Şerefa dinya û axiretê ye. Yanî hûn vê dikine kêmayî. Yanî hûn xwe tenê Kurd û Kurdistanî dihesibênin. Got me got Kurdistanê hezar Kurdistanî fidayî Pêxemberê Allah Teala û Îslamê bikin. Yanî weke got bê em ne Kurd in. Em ne Kurdistanî ne. Hûn wilo jê fêm dikin ey kafir in. Em Misliman dayîn bi ya Resûlê Allah Teala. Sehabiyê Pêxember digot Fidaka ebî we ummî ya Resûlallah. Ey Resûlê Allah Teala bavê min û diya min fidayî te bin, qurbana te bin, gorî te bin. Yanî ji dê û bavê xwe qey aciz in. Ez xwe fidayî te bikim yanî ez jî ji xwe aciz im. Ji Pêxemberê Îslamê re dema ku ez bêjim. Ez bavê xwe û diya xwe, zarwê xwe, mal û milkê xwe tevî fida bikim ji riya Allah Teala re, ji pêxemberê Allah Teala re. Nexwazî ji diya xwe adizim, ji bavê xwe adizim, ji zarwê xwe ez ê adizim. Ez û malbat û dê û bav û zar û hemû em fidayî pêxemberê Allah Teala bibin. Ev ji me re şeref e. Ev ji me re izzet e. Yanî hûn xwe tenê Kurd û Kurdistanî dihesibênin new no. Hûn darawa dikin. Em in Kurd, em in Kurdistanî. Bi rêbaza Îslamê, ne bi rêbaza layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmî û sosyalîzmiyê. Dînê min Îslamê dibê li zimanê xwe li kurdîtiya xwe xwedî derkeve. Ji ê tirk re dibêjê li zimanê xwe yê tirkî xwedî derkeve. Ji ê îngilîz û fransiz re dibêjê li zimanê xwe xweyî derkevin. Ji ê ereb re dibêjê li zimanê xwe xweyî derkevin. Her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Ne wek hebûna rengê we û zimanê we ji ayet û nîşanên Allah Teala ne. Em bi vî çavî dimêzênin. Ey kafirê kafir!